Ev romana nivîskar, rojnameger û lêkolîner Lokman Polat a ku bi navê rojnamevan derketiye pêşberî xwendevanan, weke ji navê xwe jî diyar e çîroka rojnamevanekî ye. Ev rojnamevan bi xwe keçek Swêdî ye. Lê ev rojnamevan xwedî gelek taybetmendiya ye. Ew ne mîna wan rojnamevanên ku piraniya wan hûn dinasin. Keça rojnamevan Karîna Stokholmî dosta gelê Kurd e. Ew ji bo baştir serxwebûna gelê Kurd çend caran di vê romanê de diçe Kurdistanê û bi çavên serê xwe ji nêz ve hem pirsgirêkên civakê, zordariya dijmin û tirsa gel jî di nav de û her wiha gernasî, merdî û çakiya Kurdan dibîne. Romana rojnamevan ya Lokman Polat ji 112 rûpelan pêk tê û çapa yekem di sala 2002 de ji weşanên perî derketibû. Nivîskar, lêkolîner û rojnamevan Lokman Polat di sala 1956 de li Licêya Amedê li Bakurê Kurdistanê tê dinê. Gelek berhemên wî yên bi Kurdî hatine weşandin. Di gelek rojname û kovarên Kurdî de jî nivîsiye.